Şerê Dîkan. Carek ji caran rehmet li dê û bavên hazir û guhdaran. Li welatekî du dîk hebûn, bi biratî bi hev re, bi kêf û sehbet ji dil û can dileyîstin ji xwe re. Ku mil didan hev li meydanê seranser, heddê kî ye bi mêranî derkeve pêşber? Per û baskên xwe li ba dikirin, tirsa mirinê li dîkan belav dikirin. Sibehekê dîsa ji xwe re derketin peyasê, ji meydanê dest pê kirin heta binê erasê. Dîtin ku ji serê sorgehê mirîşkekê da der. Ya Rabbî sitar, ev çi xeml e, çi rewş e li ber? Gelo banûya Belqîs e hate vî welatî? Yan Helena Yewnanî ye ji wê de hatî? Zeriya mîrekî ye an gelo ya siltanekî? Belkî heyva çardehşevî ye nû hilatî. Çavên her du dîkan ji hizna wê beloq bûn, hiş û sewda firotin, aqil û zanîn tev de çûn. Hey mala we hema çawa be her mirîşkek e. Gelo serxweşiye we girtî an ev nexweşiyek e? Her du dîkên bêhiş ji bo çavên mirîşkê derketin meydana şer ka kiyê kî pîskê. Dîkê ewil hosta bû, dikarî biparêzê xwe. Êdî hê ne temam bû, nedizanî bi halê xwe. Hawara giran giha hemû nişteciyan, du ling û çar lingên li deverê dijiyan. De tev de werin, îro roja şerê giran e, heta nezanî hebe, xwîna mêra erzan e. Şer e gundîno şer e, li meydanê şer e, di şerên mêrxasan de dinya alem ker e. Kesek nebû wan ji vê rewşê şiyar ke, şerê giran vemirîne, dubendiyê rake. Tev hatin û kom bûn li meydana şer, de bibînin ka îro kî yê kî bike der. Ne ji bo xêra wan in, ji bo kêfa xwe hatin. Fesad û ewan her dem hazir in û li civat in. Dîkê ewil bi dengek bilind gote can birakê xwe, De were îcar eger mêrî bikişên şûr û mertalê xwe. Dîkê dî xwîngerm bû, nedizanî bi qewlê şer. Lê bi mêranî dest hilda, ser nizm nekir li hember. Şer giran kirin, hev qulibandin vî alî, wî alî, demekê dirêj bi hev girtin, yekî bi yekî nekarî. Her gava diçû hêza hev kêmtir dikirin, heywanên çol û beriyê bi xwe şa dikirin. Piştî demekê dirêj dîkê ewil bi ser ket, şervanê dî ji meydana şer dûr ket. Para serfirazî bêhijmar mirîşk û dan û xwarin, ewqas pozê wî bilind e, dibê qey kes pê nikarin. Li meydanê bi xulaman re bi quretî dimeşî, ez im êdî mezinê êlê, rê nadim qet tu kesî. Dîkê dî bi qehr û hêrs û birînên xwe li ber siya dîwara bi tena serê xwe. Nikilên xwe tûj dikir bo roja şerekê dî de bes dijmin bikenin bi tenêtiya wî. Lê hewce nema ji bo heyfa şer û cengê. Guh bidinê ka bayê felekê bide çi derbê. Dîkê Mizafer bi rewşa xwe gelekî şa bû. Bi baweriya xwe mîr û siltan her ew bû. Erd dihejand li meydana welatî, meşa wî mîna meşa siltanekî. Bi dehan mirîşk li pey mêrik digeran, bi qedr û qîmetê mezin li çar kinaran. Rojekî derket. Wek padîşahê çol û çiyan, jê we ye qey ew e serokê kedî û koviyan. Çû ser zinarekî bi dengê bilind kire gazî, Bila derkeve pêşberê min ê belayê dixwazî. Teyrê baz dengê wî kir ji çiyayê jorî, xwe berda xwarê wê dîko bike gorî. Bi lapên xwe bi hêsanî ew zeft kir, firî û bir ezmanê heftê derbas kir. Meydan ma ji dîkê dî re li gel mal û milkan, li gel bax û bistan, li gel text û taca mirîşkan. Derket serê sûkê tevî êla xwe, Ez im êdî serwerê welatê xwe. Li dorê hatin hev koma ewanan, jê re bejin xwar kirin qismê heywanan. Îcar bila dîko bibe şîretek ji bo nefsmezinan, de belkî bes bêjin em in serwerê hemî zindiyan. Çîroka me çû deştê, dê û bavên guhdaran biçin biheştê.